Yek didît, merivek didîtin wekî bi nav dikirin wek serokê Kurda, hemû Kurda. Got em niha ne bêxwedî ne. Ji bo Kurdên Sovyetê tiştekî nû bû ji ber ku heta wê demê bêxwedî bûn yanî. Xwe xwe yanî xwe Erê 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 kesî me. Hema li wê derê belav belayê. Îja Barzanî ji Moskvayê hatibû, berpirsyarê Moskvayê pê re digeriyan. Berpirsyarê Ermenistanê û yekî weke Nado Maxmûdov, yekî weke Semend Siyabandov yê mêrxasên Sovyetiyê. Evana naskirî bûn, cîgirê wezîra bûn, wezîr xebitî bûn. Barzanî hat serokê gundê Cejerîsê re got Lêvon Ermenî bû serokê wî gundî. Got ez çavê te radûsim tu jî çavê miletê min ramûse. Yanê temiya milet da da Lêvonê Ermenî. Mamoste biborîne arşîfa te li ku derê ye arşîf? Arşîva min li vir e. Tu hatî vir. Ez hatim min hemû tişt nikaribû. Te çi bi xwe re anî ji Êrîvanê, ji Ermenistanê? Min gele tişt anî, gele tişt hişt. Te hişt. Hine tişt mane ez ê hela nû bînim bêm. Ê berê xwe re bêjim hine tiştî min nû dest xistin. Ji Kurdistanê, ji Vendera, ji Ewropayê, vir de wê de ez ez her wa dicivînim. Gelek tiştên bi qîmet û bi qedir di arşîfa te de hene ku li tu deran peyda nebin. Belkî ne haqasî lê lê ew çi ku ez ê binivîsim kesî din ê nikare pêk bîne bê. Ez pisporê wî warî me, min xwe wî warî girtiye. Ez mesele te re bêjim. Dereqa Barzanî kar û barê wî ya li Sovyeta berê. Tu dixwazî vê bikî? Nava 11 sala da. Ew karê wî ya. Yek ser bingeha mayîna wî li Sovyetê kar û barê wî ya. Ez dixwazim îzbat bikim ber temamiya xwendevanên cîhanê wek Barzanî wek polîtîkvanê mezin û weke serleşkerê mezin. Sovyetê ne ku tenê tevgera Kurdî ya azadîxwaz li Kurdistana Başûr lê temamiya Kurdistanê parast. Rojnameyên Kurda wî çaxî yên salên 63 û vir de ewan Sovyetê nota didan nota da hikûmeta Iraqê ku destê xwe ji Kurdên azadîhez û Kurdên Kurdên qehreman bikişînin destê xwe miletê Kurd û Kurd got gelê Kurd mafê wî hene wekî azadiya xwe serbixwetiya xwe dest bîne. Eva eva eşaretî bû bona Tirkiyeyê jî bona Îranê jî bona Sûriyeyê jî. Eva tiştekî nebînayî bû. Wekî Sovyetê ev motîvên polîtîkî binpê kirin piştgiriya Kurda kir. Cara yekemîn Dava dîrokê de bi saya Barzaniyê Nemir ev tişt çêbû. Eva tiştekî destexet û evana gid bi îzbata bi ewa ez. Dixwazî vê bikî pirtûk. Erê erê ev gid bi îzbat û şehadetî. Û û ez dixwazim ser meznaya Barzanî weke serleşker jî bi siviqayî rawestim. Her her tenê çûyîna Barzanî 350 kîlometre Ji başûr, ji bakurê Îraqê, ji Kurdistana Başûr hetanî ser ser Çemê Erez, sînorê Sovyetiyê 350 kîlometr, walî Îranê lê dixist, dixwest ew bikire walî Tirkiyeyê. Navber, sînorê navbera her du welatan re gihîşt û bawer bikî kesek kuştî neda. Ev ev jî ev jî meznaya wî ye serleşkerî ye. Hêvî dikim temen rê bide ku tu van berheman hemû binivîsînî û tu bi hêvî tu heta tu hîn rêyeke dirêj pêşiya xwe dibînî. Ez gelek. Ez ez rêyeke zanî çi? Wekî ez îmkanê min hebin saxiya min, tenduristiya min destûrê bide ez weke 8-10 sala Jiyanê ji Xwedê dixwazim. 10 salê din tu dixwazî? Erê erê erê. 10 salê din Hêvî dikim. Xwedê rayê min Hêvî dikim zêdeyî 10 salan Ez van ez van tişta bi cî bînim çimkî keda keda Barzaniyê Nemir navê Barzanî sembola miletê me ye. Sembola gelê Kurd e û navê Barzanî navekî pîroz e bona me. Ez vê wek komûnîstê berê jî dibêjim û wek ne komûnîstê îro jî dibêjim û baweriya bi temamî dibêjim. Eger gelê elbet dilê gelê me de gel gel lawê xwe re nas dike. Mamoste tiştekî ku em nizanibin yan jî tiştekî pir sirrî, nehênî Belê. di bîreweriyên te de hene? Welleyî wekî ke ez belkî tiştên isa hebin wekî ke ne ku hûn lê merivê min e here nêzîkî haya wan tune be. Û ne ku tenê dereqa min de lê dereqa heleqetiyê navbera ronakbîrên me de. Tişt tene wekî ez haya min jê heye lê haya kesî din ê pê. Te nenivîsandiye heta niha? Na min nenivîsandiye. Te ji bîranînên xwe re hiştine? Belê belê min bîranîn. Mamoste tê çawa bigihî yanî ev qas berhem û pirtûk û bîranîn û çi zanim yanî nivîsên rojane. Tu zanî hêdî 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 ziravê min diqete îja hêdî hêdî taw nêrî yek wekî ber dertê ne yekê çê dike. Dixwazî yek yek ji ber hev derxî. Ez şad bim. Ez şad bim paşê îja dîsa xemgîn. Tu dibêjî tiştek nehate serê min û berhemeke nû derket. Îja evana evana zanî çi ya min ra tenê tunduristî saxî lazim e. Tenduristiya te serê min de tenduristiya min carna ez nexweş dikevim bi zemanekî dirêj nexweşiya min dom dike. Evî nexweşî dirêj dike. Belê belê. Zarok qîmeta te dizanin? Weye ez qurbana wan bim. Neviyên te û zarokên te? Gelekî gelekî. Neviyên min ez ê pişt re jî bêjim neviyên min îdî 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 xizmeta dikevin xizmeta min. Hêdî hêdî dikevin xizmeta min û û zanin wekî ez jî xizmeta Kurdistanê dikim. Ew jî ji Kurdistanê hez dikin. Kurdewarî li gel wan heye? Weye kurdewarî ki mezin. Ew kurdewarî jî piranî min kiriye nava rayê wan e ez rast dibêjim. Û bi min bi min serfiraz dibin û û yên îra mezin dibin hêdî hêdî xwe li min digirin wekî xizmeta min bikin alîkariya min. Kal ku em filan tiştî bikin em em filan tiştî bikin. Çi tişt lazim e em alîkariya te bikin. Keça min mezin mîdya min wekî lawê wê Letîf û zar zar nevî min dinê ez Ji ber ku min dît tu bi dest dinivîsînî îcarê kî derbasî kompîterê Ez te re bêjim heta niha xelqê dikir min vir de wê de alîkarî dixwest belkî piştî zemanekî neviyê min pê re bigihînin. Tu ser kompîterê nanivîsînî. Ziravê min diqete. Nikarî. Newêrim. Newêrim. Newêrî fêr nebûye tiştekî pir nû ye. Newêrim newêrim. Îcar ez bêjim aliyê malbetê de ez serfiraz im, pişta min germ e. Pir memnûn î jî. Pişta min germ e, ez qurbana wan bim. Her dimîne saxiya min cî be û ev çi ku ez dibêjim hemû serê min dane. Dimîne ez tesmînî kaxez bikim û biweşînim. Ev gi nivîsar e serê min de. Ser mejiyê min nivîsar e. A ev e ya serekî. Tenê hinê zeman Xwedê zeman bide min ez karibim. Ji xeynî nivîsandinê tiştekî ku pir te dixwest bikî û te nikaribû bikirî. Ez zanî çi ji te re bêjim. Xêncî nivîsandinê xizmetkirina ber çand û edebiyata me tiştek ber çavê min nayê. Nayê. Na. Min çi ber re berda ve qet min nayêşîne. Tenê ez dêşim wekî min zemanê xwe belkî gelek inda kir, min bi cî nanîn çi tiştê lazim bû nivîsarê. Zanî çi? Eva nexweşîk e meriye re çêdibe. Ne ku tenê min re belkî gele ronakbîra re. Wextekê zemanekê opê Hecî digo, Hecî Cindî. Hecî Cindî. Digo law xwezila ez şivanek bûma serê çiya nekebûma ronakbîrê Kurdan. Çima? Ez niha ez niha tê derdixim îca hinê şiroveyê jî dikirin lê ez ez bêjim. Ronakbîrtiya Kurdî pir zehmet e. Berpirsyarî ki mezin e. Gelê me ne azad e. Dewleta me tune wekî piştgiriya me bike, me rake û em karibin çi çi serê me de ne em bi cî bînin. Tiştekî lê poşman bûye mamoste wezîr. Belê. Tiştekî pir lê poşman bûye. Tu li pir pir li çi poşman bûye? Ez dibêjim pir tişt min zemanê xwe inda kiriye. Çimkî her tişt tê şûna xwe bilî zeman. Zeman ku bihurî nayê cihê xwe. Nikarî vegerînî. Îde nikarî. Çû. Pêla bihurî nayê. Edî tu pêla çû tu nikarî bigirî. Îde nikarî bigirî. Îdî nikarî bigirî. Ez ev şîreta min di ronakbîrên me wekî zemanê xwe weke rasyonal weke pêwîst e. Mesref bikin bona çand û edebiyata me, bona pêşxistina çimkî em em gelê me çandeke gele dewlemend çêkiriye. Lê gorî gorî wê kurdzanîna me û ew ya gel ya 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 ronakbîrtiyê hinkî şûnda maye. Em gotî wê şûndaketina xwe ew bikin. Belê mamoste wezîr zor spas. Ji te re temenekî dirêj dixwazim û hêvî dikim tu van berhemên xwe berhemên xwe hemû bidî çapkirin. Tu wan berhemên xwe bi çav bibînî. Li ber destê xwe bibînî weke van berheman. Belê. Ji te re temenekî dirêj hêvî dikim tenduristiyeke baş. Her hebî, sax bî. Xweş bî. Ez spasiya xwe dibêjim te re Dilbixwîn de re. Û bi televîzyona we, Televîzyona Kurdistan TV, rêz û silavê xwe elamî hemû guhdarên wê kanalê dikin. Zor zor spas. Her hebî. Her xweş bin. Sax bî. Her baş bin. Belê temaşevanên hêja li vê derê jî em gihîştin dawiya programeke din ji programên Ezmûn. Heta careke din her şad û bextewar bin. Êvar baş. Xwe hefîz.